baş bîner û guhdarên Welat TV. Îro jî me mêvandariya hunermend û mamoste ku bi hestê xwe bi dengê xwe cuda ye. Mamoste Zubêr Salih hazir e bi me re di xeleka me ya îro de em ê ji nêzîk ve jî wî nas bikin. Em bi hêvî ne demeke xweş jî hûn bi me re biborînin. Mamoste tu gelek xêr hatî. Spas Dîlma can, spas, gelek spas. Ser çavan te Kurdistan ronayî da. Kurdistan pekî pir ronahî ye. Mamoste tu ji bo Welat TV çi dibêjî? Tu ji bo Welat jî çi dibêjî? Ji bo Welat navê wê navekî pîroz e, Welat TV. Hêvîdar im ku ev ev qenal yê Welat her çar perçeyê Kurdistanê ye. Her kes xwe tê de bibîne. Hêviya serkeftinê ku dixwazim. Her hebî. Xwe bextewar dibînim ku roj bi roj qenalê me zêde dibe. Her wê çê bibe tu sax bî mamosta bo axaftinê te xweş. Em ji bîr nekin bi xêrhatina kekê Hesen bikin. Hesen Elo tu jî bi xêr hatî. Serçavan bira. Mamosta ez dibêjim nêzîkî şeş sala ye tu nehatiye Kurdistanê. Şeş salan berê yan? Erê va tam. Yan ez şaş im? Na na şaş tu şaş nîye. Erê. Tam şeş sal çêbû ez bi serdana welat nekirî. Ew jî ji ber hinek pirsgirêkê kaxet û pasport û van çîrokana ez dûrî welat ketibûm. Erê. Tê çawa min eva mesela çareser kir yekser min qut kir û ez berê xwe. Berî cejnê te cejna xwe li Rojava kir ez dibêjim. Pir xweş derbas bû. Xêr hatî careke dî ser çavan. Mamosta em derbasî nava stranekê bibin. Te çi ji me re hazir kiriye wekû strana yekem? Strana min xwestiye yan tiştekî dî ye? A te xwestiye. Bila. Geşbînî xweşbînî. Bu em dilê te nehêne gotin me miqate be. Bila ser çavan ser çavan. Em kêfxweş in. Spas. Kesî wek min heşte nekir Tiştê te kir kesî nekir Kesî wek min heşte nekir Tiştê te kir kesî nekir Êdî dema tu min dibînî Tu xwe dikî te min nas nekir Tu xwe dikî te min nas nekir Li min veger, li min veger Li min veger, li min veger Te şewitan dil û cegir Te şewitan dil û ceger Li min veger, li min veger Li min veger, li min veger, veger Te şewitan dil û ceger Te şewitan dil û ceger. şewitan dil û ceger Te şewitan dil û ceger. Ah piştî evîna wan sala Gelek seyran li nav baxa Piştî evîna wan sala Gelek seyran li nav baxa Bi hesanî te ji bîr kirim Cegerê min da ber daxa Te dilê min da ber kerak Li min veger, li min veger Li min veger, li min veger Te şewitan dil û ceger Te şewitan dil û ceger Ah li min veger, li min veger Li min veger, li min veger Te şewitan dil û ceger Te şewitan dînê dil û ceger. Xwedê neke dil û cegerên we bişewitînin ya. Dengê te û hestê te her hebê mamoste te. Spas dikim gelek spas. Yanî yekî ji wan stranên ku qet namirin her wê hebin. Erê erê. Rastî tu xwedî arşîfeke gelekî mezin î. Hemdulillah. Hewce nake ez bêjim. Hemdulillah Lê spas. ev stran bi taybet yanî weke dibêjin cihê wê taybet e. Rast ev stran ji bo çi ev qas hat hezkirin yan jî ji bo çi wê emir bike. Ji xwe wa bêtirî. Her wê hezkirin li dinyayê bimîne ji ber vê yekê? Helbet ew dizane ne wesfê keçekê dide. Ew çîroka evînekê ye. Behsa bejn û bal û çav û bejna te zirav û cilê te çi reng in behsa wan tiştan nake rast. Behsa hezkirinek paqij dike. Evîniya berê. Evîniya berê, evîniya xwe. Ji ber wê yekê jî her kes, her mirovek lê guhdarî dike xwe di vê stranê dibîne. Hes ku ew stran li ser wan tê de. Xwe tê. Mamosta ez bêjim peyvên Mamosta Hisên Salih. Peyv û gotinê Mamosta Hisên lê bû. Her hebe silavê me ji xwe ji bo wî jî hene em keda wî jî nexwin ji bîr nekin. Belê wala. Mamosta pirsa em bêjin stranan. Tu wekû mamosta Zubêr Salih tenha got peyvên li min veger ya Hisên Salih in. Gelek hene stranan dibêjin em bêjin stranên mamostayên weke we em dibêjin lê hema nabêjin. Kesekî weke te, mamostayekî weke te dema ku strana hinek a dibêje û bi vî temenî û bi em bêjin vê asta ku giheştê dibêje strana filan kes e. Tu çi ji vê yekê re dibêjî? Ew yanî tikê masiyayê tune eger ez bêjim ev stran ya Hisên Salih e yan jî eger biraderekî din e hunermendekî din e stranek diyarî min kir mesela stranek a yek din yek min din jî heye dibêje veger veger ji bilî vê ew jî Xoşnav Têlo diyarî min kiriye. Mamosta Xoşnav silavê me ji wî. Ne kêmasîk bilakis yanî gerek gerek me re bêje gerek me re bêje ev stran vî biraderî diyarî min kirî bo min çêkirî. Ti kêmasiyayê tune ew kêmasî ew dema ku tu nebêje. Dema ku tu nebêje tu mafê wî mirovî tu wenda bike. Erê ev stran mesela bêje ev stran ne bi hesanî çêbûne şev û meh derbas bûn û roj. Bi hêsrên çavan gelek ji stranan hene ku quset in. Helbet helbet. Ace ji ber wê yekê gerek me re bêje ev stran a kê ye gerek me re mafê kesekî nexwe ne tenê ez ser vê civatê dibêjim banga min ji bona hemû hunermendê ku ku kesê ku derkeve ser ragihandinê û strana dibêjin stranê hunermenda dibêjin wê gelekî baş be eger navê wî hunermendî bê gotin. Hem dilxweş dibe hem jî mafê nayê windakirin hem jî bera em fêrî wê çand û kulturê bibin em mafê hevdu nexwin. Rast. Rast. Mamosta mixabin niha di van demên dawiyê de jî em dibînin gelek stran weke dibêjin têne dizîn. Hîn xwedê wê li jiyanê maye strana wî tê gotin û navê wî nayê em bêjin nayê li bîrkirin. Ev stran ne ya filan hunermendî ye nabêjin. Û her hunermend maye jî li jiyanê ne ku. Rast belê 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 ana na ana stranê min xwe hene ez li jiyanê me gelek stranê min gotin û dibêjin stranê me ne. Ê ti belge destê me tune ti em bêjin ana em bêjin misal ana ev stran eger sibe mirovek derkeve ev stran a min e ka em ê em ê çi delîl û sibata jêr bîn ku em bêjin stran a me ye meselen. Yanî berê ana ji min vekî bernamek dî jî min got mesela zarokek te çê dibe te derê li nifûsê te qeyd dike dibêje ev zarok a min e. Filan wextî çê bûye. Te temburekê dikiri kaxetek pê heye, te maykekê dikiri kaxet pê heye, te telefonkê dikiri fatora wê heye. Tenê muzî, stran, fatora pê tune. Tu li mala xwe rûniştiyî hesek katî te ji xwe re stranekê çê dike. Ew stran tê têxî kasêta xwe bela bibe sibe yekî dibê ev stran a min e. Ka ez ê çi delîl û isbata jêr min ku ez bêjim yanî eger insan mirov wijdanê xwe xera bike mereka ez ana karim stranê vê dinyayê kiştikî bikim stranê xwe eger ez wijdanê xwe xera ama hêvîdar im ku ew tişt nebe yanî bi rastî. Mamosta mana wê te te em derbasî nava babeteke dî kirin sosyal medya ku tu dibêjî li ser youtubê yan van tiştan. Di van demên me yên dawiyê de sosyal medya li ser hunermendên bi temen Yanî kesê ku emrê xwe di nava hunerê de em bêjin Kobanî dibêjin çirmîş kiriye. Tu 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 dibînî yanî hunermend e û xwedî ast e û xwedî erşîf e û xwedî her tişt e lê di nava sosyal medya de gelek followersê wî tune ne. Tu ji wê yekê re çi dibêjî? Ez yek ji wan im. Ez yek ji wan kesê ku yani ez Yani zilm li te kiriye sosyal medya. Yani nizam ben mesela cîlê ne bêtir em mesela aboneyên te wan çi dibêjin şopînerê wan. Mutabeînê wan û got bêjin yanî hene bi milyonan e te nas kir. Êm heta ne belkî 35 hezar derbas nekiriye. Heqas kedek û heqas sal û zeman û dem û stran û pirtûk û yanî ev bi erşîfê mezin yanî li gorî wê me me texmîn dikir gerek ême jî bi milyona ba ême bêhtir bana. Lê diyarê dem dema ciwana ye. Te nas kir em wê jî ji bîr nekin. Belkî em bûnin jî ji ji ê ku hatine ji bîr kirin. Na na hûn nayên ji bîr kirin ti car. Nizanim yanî. Bawer ke her dengê we, hestê we hûn ji bo me folklor in, hûn ji bo me arşîf in, hûn merceî ne ji bo me, her lêvegera me ne hûn. Her bijî, her bijî, her bijî. Mamosta niha her wek wê pirsê ye jî û gelekî ji wan hene niha me got kesên hunermendên kevin yanî weke Bi nimûne em bêjin hema weke kî bê te got ino ez yekî ji wan kesan im ez hunermend im ez lê followersê min ne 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 li gorî bejna min e. Bizzat. Mixabin ev jî yek e. Lê gelek ji wan hene hunermend e ciwan e ne xwedî erşîf e belkî qey klîpek yan di duyê wî hene bêvla xwe gihandiye ezmanan nemaş tevalî pê re dibê followersê wî jî mixabin belkî kirî bin belkî tişt bin lê Her ev yek heye. Ji vê yekê re çi? Ev yek heye yani yani nizanim ez ne mişte destpêkê got ew ew ana îro sosyal medya bêhtir girêdayî ciwan ciwan bêhtir pêr aktîv in li ser mesela dixebitin. Zanin çawa mesela abone ta çê bikin çawa çawa şopînera mesela berhev kin. Ana ez mesela ez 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 ji vê teknîkê teknolojiya baş fam nakim. Yani ne ne ji min rûnekî xerîb tê. Lê kêm zêde em jî dixebitî tê de lê ez armanca min ne ji bo ku çiqasî follow cem pir bibin. Ew na ez namayek me heye, stranek me heye ez dadixim milet lê guhdarî bikin. Çenda lê guhdarî kir bes yani heke heta vê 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 qonaxê vê asê bêtirî 40 sal di nav karûbarê muzîkê de eger heta ana min nikarîbû xwe ispat bikira yan jî xwe bigihanda asta hunermend yan jî li her çar parçeyê Kurdistanê nehatim naskirin, ji vir û ji xwe ez ê nema karibim. Mamostayê me hewceyê vê axaftinê nake. Xwedê we ji me re bihêle, dengê we, hestê we, stranên we, em bi serbilindî îro stranên we dibêjin. Spas. Em jî bi we serbilind in, tu jî dînima tu dengekî xweş e û bi rastî jî dixwam ez vê bibêjim. Yanî ji nav keçê me yê Kurd ê ku derketin di van salê dawî de, Li ser tiliya tên jimartin ê got kare bêje hunermend e. Ê got kare li wan guhdarî bike. Tu jî dengek ji wan dengê ku ez hez dikim dengê te guhdarî bikim. Ne ji bo ana ez li mêvanê bernama te me yan jî ez em li gel hev rûniştîne na na. Bawer bike hemû tiştê te li ku derdikevin ez dixwazim guhdarî bikim. Ji ber dengê te dengekî henûn e, xweş e, nerm e. Rihê te xweş em bêjin. Mamosta bila gelek serê min mezin nebe. Na na ez ne serê te mezin. Ez yanî ez rastiyê dibêjim. Bawer bikin ne ji bo ku ez ana li vê derê min tu dengek ji wan dengê çawa ê ku mesela berî ana derketî çend nav me re karibêje tu jî navek ji wan nava yî. Yanî wan navê ê bêjin wek em bêjin xwişka Narîn Feqa mesela em bêjin. Ew gelek nav hene. Ez ez haqas nava nabêjim lê tu jî dengek navek ji wan nava îro û pêşerojê gelekî xweş bê bo te. Ji min re şanazî ye mamosteyekî weke te van tiştan ser min bêje. Spas dikim. Serbilind im. Tu Ev sax rastî bî. ye, rastî ye, rastî ye. Mamosta em em weke dibêjin gelekî bêriya dengê te dikin. Em guhê xwe bidine straneke dî. Temam em ê a Me li min veger got xemgîn û û û êş û kul û Erê. eskiriyên xelkê hatine bîra wan. Erê. Ca Dest me de ber û ew em bi ê dilê bêjin. min bû vê carna straneke bi dilê xwe. Tamam ev Ew jî ew jî gelekî xweş e dest me de ber û. Stranek ji stranê min î ku bêtirî bêtirî 20 kes dikaribêje gotine. Ji wan 20 kesa di sê kesa gotî a Zubêr Salih û ê dinê xwe ker kirin. Me niha behsê vî mewdayê dikir. Dest me de ber û em ê bêjin. Em ê dilşad in çi dere çi zû Dest me de ber rû me bigin ev zû Em ê dilşad in çi dere çi zû Hêsra nebarîn kesera nekşîn Em ji hev re ne ez û te her du Hêsra nebarîn kesera nekşîn Em ji hev re ne ez û te her du. Çi bi serê me bê taş xwe hebê Neyar û dijmin te ji rê nebe Çi bi serê me bê taş xwe hebê Neyar û dijmin te ji rê nebe Çav neşi ser hev ne bi roj û ne bi şev A miradê me go bicî nebe Çav naçi ser hev ne bi roj û ne bi şev Ta miradê me go bicî nebe. Divê tu bûk bî ez jî zava bim ez jî carekî li dinyê şa bim Divê tu bûk bî ez jî zava bim ez jî carekî li dinyê şa bim Ew kenê şêrîn lê bê wekî xwîn Ser ve nagerim bo bimirim û revim Ew kenê şêrîn lê bê wekî xwîn Ser ve nagerim bo bimirim û revim Ser ve nagerim bo bimirim û revim. Her dem û her gav dişînim silav Heliya me ez bûme takê xav Her dem û her gav dişînim silav Heliya me ez bûme takê xav. Te hej wî nîne bo me wek dîne Jê sirav girî ew dibîne çav Te hej wî nîne bo me wek dîne Jê sirav girî ew dibîne çav Jê sirav girî ew dibîne çav. Deng xweş. Destê we sax be. Spas. Dengê te her hebe mamosta walla dengê te ji wan dengan ku ti car yek ji wî dengê têr nabe. Oy spas. Te her hevê li dinyayê. Îro ez te her pirsê hevdû bidin. Ez ê pirsê te bidin te pirsê. Te her hevê. Spas dikim Mamosta te got 20 belkî 20 ji wan kesan gotin ev stran a min e. Erê. Te got di sêkan gotine û ev ê dîne. Erê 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 ew nêzîkî 30 kes teqrîben stran gotine. Yani ev Min dîtiye min xwe dîtiye gelekan gotiye erê. Min jî gotiye. Te jî gotî? Min jî got bes min got a te. Ey spas. Tamam. Ez ne ji wan im. Berhal ewan gotine yanî hineka ji wan gotin a Zubêr Salih e. Car cara di bernama de li cem kekê Sefqan dibêjin çend heba gotin ji ji wan pirsî bê strana kê eva kê bi dibêjin. Walla em nizana kê yanî me ew jî lîsê. Ê mamosta baş e bêjin em nizanin baştirî bêjin af kesekî dî ye. Nebêjin a me yê. Biz dibêjin em nizanin. Yanî baş e çawa tê her bernamakê, çawa tê her bernamakê tê stranekê bibêjî û ev pirs ji te bê kirin bêjî mesela ev stran a kê yî tu bêjî walla nizanim a kê ye. Gelo tişkî wilo çê dibû mesela. Çê nabe mixabin dawa lêborînê dikim ez bi navê wan. Mamosta niha Di di dîsa em vegeriyan wê pirsê. Yanî di wekû mamosta Zubêr Saleh nerîna te bi van ciwanên niha, xort û keçên niha ji bilê bîn ma ji bo tu nebêjî me wesfê hev da. Gelekî ji wan hene ez stranan dibêjim bi stranekê bi navbang bûn. Tu dibînî ew xwedî wan yanî wê navxwûna ku dest xwe ve anîn yan na? Ew zane wek te got hinek hene bi stranekê karîbûn demekê karîbûn li ser bêjim yanî li meydanê diyar dibûn. Lê ew bi stranekê yek nabe hunermend. Yanî bi stranek ne bes ku tu bibû hunermend. Divê ku arşîvekî te hebe, tiştê te hebe. Tu her berdewam be. Yanî dema ku tu ser dikevî mesela bêjî tu giyaşt meşek jî yek ji me hez dike. Hemîş te hez dike. Derhal. Dema ku tu serkeftinekê bi dest dixînî divê tu heyfazê li ser bikî ji barê te giran dibe. Divê tu her berdewam be. Ne tenê ew stran çend roj bê guhdarîkirin û derbas bibe. Yanî divê bexçak gulekê çênabe. Çênabe rast. Gulek bexçakê ava nake. Ama stran jî eynî tiştê lê mixabin gelek mesela ser wê stranê man. Hera mesela nav stranê min de bi dehî stran hene yê ku navdar bûne hatine guhdarîkirin. Ez nikarim navê wan bêjim ev lê ser wan nesekirî. Mesela tişkî nû fikirî tişkî bêhtir yani ev banga min jî ji me re hebû ciwanê me Nifşê nû em bêjin. Nifşê nû wê gelekî baş be eger bixebite. Yani yani huner ne karekî ne hesan e. Ne tu yani çêkirina stranê ne hesan e. Kar jê lazim e. Dem jê lazim e. Rih jê lazim e. Divê ku tu zanibe tu çawa îxtiyar dikî, tu çawa zanibe mesela stranek xweş ev stran wê civakê qebûl bike ya qebûl neke. Ev stran xizmeta tişkî dike ya na. Ya tenê levhatina gotina nav stran. Nav stran rast. Yani ez a nikarim Jiyana heta sibê ez karim gotina li hev bînim. Bi ser navê dîlma ez bêjim dîlma û ez karim dirêj bikim û ez ez Bike stran û Lê divê mijarekê de hebe. Mualeca çi? Destpêk Helbet destpêka wê hebe, navaroka wê hebe, bi dawî bûn. dawiya wê hebe. Yani stranek ev stranek filmek e, çîrokek kurt e. Ha divê bere wê yekê nas be ama pir stran zî guhdarî kirim dema dawî. Mijar di wan de tune yani tenê mesela bejna te çavê te kesk çavê Tu çû, tu hat. Tu çû yani ev بالضبط erê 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 mixabin mixabin mixabin. Û navbangbûnekê jî dide bînî xelk jê hez dike xelk wê stranê belav dike bêtir mixabin em Em nizam sedem çi yî nizam. Sosyal medyaya bawer ke. Erê yanî bi rastî yani ana mesela stranê me ana ana 150 stran. Yanî ev kitêb ev pirtûka destê te de ez bêjim bi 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 malê dinyayê. Ehe bêguman. Yani Yani her stranek tê de ez karima 150 divê de beşê yekê. Ana ji min bêje ev stran de ji ser bêje mijara wê ev de. Vê mareja vê yekê dike, ser vê tiştî daxeve. Ez ji te bêjim tu bê çavê xwe bidî bid ser kîja sira ji te re çîrokek wê heye. Here. Ne hema wisa mesela gotin me li du anîne ku me me ji bo ez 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 stranekê zêde bikim. Na. Ew tiştê nebû ti car. Her stranek û çîrokek. Çîrokek li Lê kî ji çîrok kî ji strana ku ku Zubêr Salih xwe di wê stranê de dît. Strana nêzîkî te, strana hevala te. Ya hevala me ew yanî çavê mesela strana me gelek stran çêkirin. Pir stran jimarek baş e lê stranê ji nav wan ê ku mijarê tanî ser hevala. Na ku xelk jê hez dike, a ku tu jê hez dikî. A ku ez jê hez dikim Ez ji hemû stranê xwe hez dikim. Mamosta illa yek taybet heye bi te ye illa yek. Te dî dibêjin dibê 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 her stranek wek zarokekî me re ye. Me re zarokê xwe hemî ya hez dike lê zarokek ji nav wan kuro xwîna xwe şêrîn dike, kuro tê tim te heneka dike, tu dora te. Ha ev e meqseda me. Erê me re jî hez dike. Yanî mesela pir ji wan ji wan ji wan ga jî pir mesela ez te bi heyfa nadim ez pir jî hez dikim. Ez ji te bixeydim ez jî hez dikim. Ez mêra me. Ez ji te bixeydim hew bi te re li hev tên. Ew peyv û awazên te ne. Gotin awazê min erê. Maşallah. Min dîtiye gotine bes min nizanîbû hatê rastî bibûre. Gotin awazê min erê. Ji te re bêjim pir ye. Yani ez te bi heyfa nadim em ê bêjim. Ew ew carek ji cara Di nav hezkirinê de. Ey, çîroka stranê tê ji me re bêjî. Çîroka stranê yani dibêje te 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 rojekê gotinek ser min nenivîsand. Te rojekê gotinek ser min bigo tawa jî gotinekê ser te binivîsînim. Çi gotin min nedît xweştir ji gotina ez te bi rihê xwe nam. Yani gelo jê gotinê me ser heyî mesela. Ben bravo ez te bi rihê xwe nadim ve ew stran min çêkir gotin û awazê wê. Stranek ji stranên min ê hat hezkirin û baş lê hat guhdarîkirin. Em ê wê stranê bibêjin. Bila. Çîroka wî jî xweş e. Ez te bi rihê xwe nadim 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 Gorokê te nebînim Wê rojê bê miradim Wê rojê bê miradim Gorokê te nebînim Wê rojê bê miradim Wê rojê bê miradim. Jî weke te kêm hene Dil paqij devlikene Xwedo mirada min e Ez wê bi dinyê nadim Jin weke te kêm hene Dil paqij devlikene Xwedo mirada min e Ez wê bi dinyê nadim Ez te bi rihê xwe nadim Ez te bi rihê xwe nadim. Dilê mêrgeya jêr e, xezala min lê diçêre, keçê xelkê ji xelkê re, ez ma xwe dilşad im. Dilê mêrgeya jêr e, xezala min lê diçêre, keçê xelkê ji xelkê re, ez bi a xwe dilşad im. Ez te bi rihê xwe nadim, ez te bi rihê xwe nadim. Necat li min xuya bû Êdî guh li wan nadim. Berê dilê min newa bû Her dem li pê keça bû. Roja dil min xuya bû Êdî guh li wan nadim. Ez te bi rihê xwe nadim Ez te bi rihê xwe nadim Ez te bi rihê xwe nadim. Gorokê stene bînim Wê rojê bê miradim Wê rojê bê miradim. Gorokê stene bînim Wê rojê bê miradim Wê rojê bê miradim. Wey deng xweş. Her hebî. Vê can hat çend keyfa wê hat wextî te jê re ev stran. Aa. Yani min got ji vê gotinê mestir çi heye yani ez te bir hey xwe Çend keyfa wê hat. Vê can stran her heye, her li bîr e, her çavê. Ev ez li Belçîka bûm. Ev siyarê dihat ji televîzyonê digeriya. Erê. Li serê min xist bo strankê ez binivîsînim, ez bibêjim. Heta ez gihaştim malê Hanover dora 500 kîlometre teqrîben hebû ji Belçîka heta Almanya. Erê. Ez gihaştim malê stran xelas bû. Xelas. Ha. Helbet min dajo min xwest carê Tiştek erê erê erê. Em bêjin babeta stran çêkirinê gorî ez dibînim û bavê min jî carina dibêje dibêje ku ilhameke tişteke xelas te çi bû gereke tu stranekê çêkî û Ew rast. Carna jî heye tu li stranekê dimînî tu li hêviya stranê dimînî bî kum babet di bala te de ye tu dikî û nakî û peyvên wê nayên ser hev. Tam gelek cara wisa me çêbûye. Gelek cara jî stran di rûniştinekê de xelas bûye. Çê dibe, erê, erê, Carna jî straneke te serê wê danî tu dikû nakî bi dawî dibe. Ew stran yanî hemû tu jî di destpêka wê de tê naskirin yani. Tu dikarî bêjî stran xelas bû. Tu Rast. tu dibê te awe tu stranê xelas kir. Rast. Tu dixwazî tu tişkî lê zêde bikî zêde nabe. Ew gelek cara çê çê bûye. Rast. Mamosta stranên berê ev stranên me kevin em bêjin wek wek em stranên we dibêjin dirêj bûn. Yanî sê çar meqta belkî carna pênc meqta jî hebûn. Rast. Bes van stranên me yên dawî meqtayek du meqta. Ew Tu dibêjî sedema vê yekê çi ye? Sedema vê em te dî ku ereb dibêjin esr sura em di dema ecelê de ne. Yanî milet nema ew kabîlî cem wan heye ku werin mesela berê saetekê ve strana Kesim rûniştin. Rast e. Ana nema ben. Ana mesela berê li ber strana Hemdîn û Şemdîn karî hûn kasêt xelas dibû dîs dilê wan rehet nebû dixulipandin carek dî jî. Ji bo li çîroka Hemdîn û Şemdîn Wextê kasêtan û van tiştan û Mesela min strana Mam Mewzî, strana Dewrêşê Evdî, strana Xecê û Siyamend evana destanê Kurdî bi seheta bûn û millet guhdarî dikir şev hêrka xwe li ser derbas. Derbas. Ana îro kî valayî mesela were saetekê li ber stranekê hene. Hawî çaxê dema me stran çê dikir bawer bike sê perçe çar perçe bûn car cara hevanî me digot xwezî te di sê perçeyê dijî zêde Dirêj kirima. Guhdarî dikir. Ana stranê temam nakir wek mesela TikTokê tê kurte kurte Mixabin rastî mixabin. Dixwazin zû kurte vîdeo çûçikî derbas bû xelas yanî nema kar. Mesela berê li ber filmê film nebû di demekê derdiketin 130 herefe bû 130 xelek bû. Fekê lê got a dixwazin di kurte filmekê di çîrokekê nas bikin. Rast rast. Ew jî dem gorî demê gerek wisa. Mamosta te got ji Belcîka ez hatim Hanover em ji xwe pê zanin ku tu li Ewropa dimînî. Belê. Jiyana li Ewropa çawa ye ji bo hunermend? Gelek dibêjin ku hunermend wextî li Ewropa dimîne xwe dikuje. Tu çi ji vê yekê re dibêjî? Na ez ne vê gotinê re min ji ber ku ana mesela ez ez li Ewropa min bi gelek tiştê baş kirin. Bi pirtûka gafran hewayî teqrîben çend CD kasêt min çêkirin. Ez her berdewam im û stranê me her ez wek nava welat im bilakis belkî cara tiştê hene ev dûrbûn dê hinek ez bêtir binivîsînim ez bêtir êşek êşek me heye êşek dûrbûn heye êşek bêwelatî heye êşek bêrîkirina dost û heval û malbat û dê û bav û van meselana bêhtir mere kare min dê ew xerîbî nav sedema ku tu bike hecetek tu nikaribî bixebitî na ez Li gorî tecrûba xwe dibînim. Ez her Xwe tu zû ve jî ez dibêjim 24 salê erê. Ez qet bê rawestandin her kar û xebata xwe kirî. Her berdewam Stranê xweş me afirandin. Yani wek stranê herî zehmet di berhemê Melayê Cizîrî 16 helbestê Melê Cizîrî me afirandin. Ve yani Yek ji wan ez bêjim Sabah el Xeyr. Sabah el Xeyr 16 stranê din ê ji bilî Sabah el Xeyr çêkirine. Evet. Meyne Noşê Şêx Hesen Alî Xelet dîsa ji nû bi halê din min çêkirî Şûx û Şengê Zohra Rengê Xelq û Mekê Şîretê Tebarek dî em bi Eyda Ergê jî diyara tenê pîroz Eyd 16 helbestê Cizîrî me awaza piştî Ewropa em çêkirin û bûyî ew Maşallah. Sê çar zimanê ku dê bizanin karî bi wexta xwe bidayê bas ez çi. Ez dibêjim niha wekû hunermend, muzîkjen, stûdyo û xelkê me jî gelekî li Ewropa dimînin. Nizanim. Heye li bajarê me çar pênc stûdyo hene. Li bajarê me wek em bêjin Şiya Ragirî, Ezîz Kerîm, Ezîz Lorîn, Lezgîn Xalid, Semîr Hisên vana pênc stûdyo li cem me ne. Û her bin jî alîkar in û xebitin û tiştê kurd pişt cihan çêf kin. Serkeftî bin înşallah hûn her hebin. Spas. Vê ca vê carê ku tu herî tu kengî vegerî te çi plan danîne? Ez ê zû vegerim ji ber min got meseleyê kaxez û pasporta hinek çîrokên me hebûn di dayî bûn em bên înşallah hêdî hêdî her tişt baş dibe yanî berê salê carekî doz dihatin. Tê bîra min tu zû zû dihatî erê. Tu dizanî ez tim dihatim ama ev sedewana ez zanekî dereng Em kêfxweş dibûn şansê me bû me tu dîtî jî. Spas wala ez ê şansê me bû ku ez hatim nav we. Mamosta dizanî wextî destpêka program ku min ji te re got şeş sal in ez tirsiyam min got ne ku tu hatibê û min nedîtibê yan xeberê Ne ne ez ez nehatim ku ez hatim ekîd wê te bihîstiba ya. Ser çavan înşallah. Ji ber her kesî ez xeberê didim we jî. Ez dibêjim ez way ez têm ji way we ji min re. Mamostayê me em bi te serbilind in. Mamosta te behsî Sabah el Xeyr kir. Erê. Em dixwazin vê stranê jî guhdarî bikin. Em dikarin bêjin berî Sabah el Xeyr ez ê kurtemawalek heye. Bila bi keyfa te. Temam. Û di pê re em ê Sabah el Xeyr. Ez bêjim ti babet li ser vê mewalê hebû. Erê a. Te ser birayê xwe çêkiribû ne? Ev birayê xerab e. Birayê xerab, birayê go ew birayê go tu dikevî tengayê de haya bişê tune. Mixabin. Tu nexweş bû haya bişê tune. Çi bi serê te bê haya bişê tune. Tenê li xwe digirî. Ez dibêjim dibêm ev dibêm jiyan malê dünyayê ne tiştekî. Tê û derê rast e rast e rast e. Bira çima bi hev hez nake, çima pirsa hev nake. Ez dixwazim ev mesaj ne ji min ne ser birayê xwe tenê gotî. Li ser hemû Birayên miletê Kurd li her derê her kes vera bizanin ku bira şêrîn e. Xwişk, dayik, ap, metik, xal, malbat. Ha mesaja me hêvîdar im we bigihîje. Bila wê bigihe xemê nexwe. Hêvîdar im. Birêm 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 min got biraye birêm Roja tengayê tu mêrekî bi sed mêraye birêm Birêm min got biraye birêm Roja tengayê tu mêrekî bi sed mêraye birêm Nizanîbû roja bikevim tu barekî li ser baraye birêm Malê dinyayê qirêja destayê bikêrnayê birêm Bira got çi carek dilê nayê birêm Dilê te reş qetran e tiştek di bîra te nayê birêm Dilê te reş qetran e tiştek di bîra te nayê birêm Te dispêrim Xwedanê jorî qanûna Xwedayê birêm Erê birêm. Birê min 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 Ax wî de birê min hey kurê bavê min birê. Spas dikim spas erê ew ê sabah xêr ji bêjin. Sabahul xeyrî xana min Şehî şîrîn zamanê min Sabahul xeyrî xana min Şehî şîrîn zamanê min Tu wî riho rewanê min Bibet qurban te canê min Tealallah çi da te tu Çi wî şîrîn sifatî tu Ne wek qend û nebatî tu Yeqîn ruh û heyatî tu Heyat û reheta canim Sebahul xeyrî ya xanim Were bîna ya çava Bibînim bejn û balayê Ax. Sabahul xeyrî mesta min Letîfa cam bi desta min Sabahul xeyrî mesta min Letîfa cam bi desta min Xemar û mey peresta min Tu wî meqsûd û qesta min Ji meqsûda tu wî bes min Bibin ber çerx û etles min Ji xeyrî te nemit kes min Bi reş tozî bi qewse min Di benda zilf û şûkanim Sebahul xeyrî ya xanim Were bîna ya çava Bibînim bejn û balayê Ax. Ji wê zilfê ji wê bendê Reha bim lê ji peywendê Ji wê zilfê ji wê bendê Reha bim lê ji peywendê Siya ceşmê spî zendê Te sohtim şîb hetê findê Şivê şem'o şemalim ez Ji ber hubba te lalim ez Zeîfim wek hilalim ez Sîfet gîwîn dikalim ez Bi bilbil re bi fîxanim Sebahul xeyrî ya xanim Were bîna ya çawa Bibînim bejn û balayê Ax. Were pêşber melayê xwe Şehîd û mibtelayê xwe Were pêşber melayê xwe Şehîd û mibtelayê xwe Bi şefqet ke liqayê xwe Melet nemrêt bidayê xwe Mesîhayê li pey maran. Şehîdî şîr û mûkaran Kirî amanc û nûbaran Li dîdara te heyran im Sebahul xeyr ya xanim Were bîna ya çava Bibînim bejn û balayê. Dest xweş mamoste. Spas. Deng xweş, dengê te her hebe. Mamoste em gihan dawiya xelekê. Erê. Rastî 45 deqe çûn û Pê nehsiyan. Ez jî Kayî te nesirayî te çêk negotî. Ez ê her bêjim inşallah her piştî program lê em dixwazin bêtir derfetê bidin mêvan. Em kêfxweş bûn mamoste. Ez bêtir wellahî. Tu ji program re ji welat re careke dî çi dibêjî? Weke dibêjin peyva te ya dawiyê. Berî her tiştî ez spasiya te dikim ji bo ku te ez kirim mêvanê vê bernama xwe Şanazî ye ji me re mamosta tu çi dibêjî? Gelek gelek spas û ji bo hemû karmendê we heçî kesê ku bî karê rabûn destxweşiyê li hemî re dikim û serkeftinê ji bona kar û xebata we hêvîdar im ev programa te her pêşkevî serkeftî be û her bi pêş bihere û serkeftinê ji bona qenatê Welat Welat TV. Navekî gelekî xweş û pîroz e. Beriya we jî silav û rê ji bo hemû kesê ku li me temaşe kirin. Ser çavan mamoste. Bîner û guhdarên hêja em ji bîr nekin spasiyek taybet bo Otêla Kabîtol her wiha Restoranta Şah Mîran. Spasiyek taybet bo stafa Programê Hunera Welat. Destê we sax be hûn heta niha bi me re bûn. Bi xelkê tevîn xweşiyê de bimînin. Patria.